Man behsê orikê meydanê bû me bike. Du te bêjim ku xwe bide xulamê xwe. Ez xulamê te me. Ez wextê evî wextî ez neçûme diyar bez sulha hote kirin bû cihê bervoryo. Erê. Wêrokê sulha hote kirin. Erê. Neçûn hindî felê tiyorê bûn hemî lê cem hûn. Nehêlo biçin ne ber wê ve ne ber hev ve. Evî ziyafet çêkir. Orikê meydanê. Erê. Evî ziyafet çêkir sê çar panc seh jê kirin. Hemî jî ji bêrê û heta wêre hene 100 200 mirov rûniştin. Hemî jî herekî tirorekî hingvînî û hinde qeder goşt û birinc û kode hemî jî donine ber her van 200 zelom û rizqê wo dohê gotê herin ser serê min bê. Erê wellahî we bilêt xwe de nemanê min ji momê xwe yê gulê momê min li wêrê bû. Te zonî zengînê hind bitûno bitûno vî cihê felo zêr yê heta xwe li biyo dirê ded ew bû zengînê. Xudan paz bû. Xudan mêş bû mêşê hingivînî. Nobevî gerho bû gerho bû nobevî gerho bû sîvo tiyorê jî heta heta oçîtê. Nobevî derçûbû merd bû. Merd merdê. Miroveke zîrek jî bû yek zîrek bû. Ev mamê me Huseyîn Şêxoyê bê behsê bapîrê bapîrê me diket orikê meydanê mirovekê zîrek navê merd. Navî merdayî çû ev e. Û yê zengîn bû. Û yê zengîn bû. Mirov merd bît di her zengîn bît. 200 mirov û 200 zelom û yê falo û hormon û evî sifre kêşo ber tu kesî horî nekir evî kêşo neber. Tenê. Tenê tenê hemî li ber rêz kirin ji vêre heta vêre hene du rêzkî du serf rûniştin du serf rûniştin evî zadê wan hemiyo dohê û gote em ez qebîl nakim gotin biçin sulhê mesela biçine Iraqê û bêne Tirkî birçî xema min ez dê evî şûl kir kevile kevil ser çûkê xwe ev dît kir dirîn û şûl kir. Kengî wala em ê tu ji wê rabên zehgem çi nakin. Mumerd bû moro mumerd bû. Alemê got ya Rabbî tu li biheştê şoyî key. Hind qeder yê merd bû. Hind qeder yê merd bû û hind qeder kesbo nebû yê şûlker bû şûlker bû. Tazonî mihê tu ji ber heta ber hebûn. Do destê xwe bi serê xelkî do bad qurzayê. Do bêjî bixwin ma mebrûke têr bixwin. Û gelek alem hejî tu dikir heta nûke Navê wî yê mal va diraman. Bû heta niha heta heta hindî dinya nexirab bûyî navê wî yê derketiye. Wellahî mamê min nizar çûn dixwarin got 20 mala 20 mala ew mesref nedikiriya wî kirî. Maşallah maşallah. Bereketê ewrayê meydanê bila her vêrê bin û çi car xilas nabe. Evî evî kerekê pezî hebû. Niha zev yek û hay ji vêre vêre heye. A. Do keta birinc. Do şevê sê çar hewş yê pezî do detê yên miho. Heta avo zer bin bin zevyê do çû. Do çî devê xwe bi vê avo zer werînî do vexwîn. Mamê min gote tu bûçî wetkey mamê ev rayê ev do bê derman e mîzê pezî derman. Do keta birinc. Wellahî we bilhêt Xwedê ne evî sê rojo sê rojo evî bi got gêre dikir ew birinc xilas nedikir heta ji bin îno yederî hind qeder bêje heft heşt borên birincê rast kirin. Erê wellahî her kesekî digot înşallah ew biçîte biheştê hindî hind qeder evî mesrefa bisilmana dikir û û ya fela dikir û û mirovekê mirovekê perwer bû. Oqlê min no bi şûno wî ro bibin kurê wî. Nebiyê wî. Kurê wî. Oqlê min no bi şûno wî kes me negirtiye. Negirtiye kî dê girî. Ez neviyê neviyê wî me. Neviyê neviyê wî. Tamam zon. Em jî ewa çên dikin belî wek ewrehay nabin. Kes nîne. Kes nîne. Ne bisulman, ne oxo, ne çi kesî şûnê wî negirî. Kes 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 ne ne ne. Cihê wî nayê te girtin. Nexê nexê. Nobê wî hemî wexto kesî cihê wî no girît heta hindî nobê wî derkevin. Kes nîne. İlla ew ew ew. Mala te ava ma em gelek spasiya te dikin ser û çav sax bî. Wellahî billah tala her sê navê Xwedê ke me bi Quranê heta bi Încîlê Mihemed pêxember ez çi bêjime te yê we bû. Wisa yê merdane bû yê nandeh bû mirovekî merd bû. Ew nandeh bû ew eşîr bû ew her bû hemî hemî jî şwîtotin. Em zor zor spasiya te dikin ma. Li ser çavên min hatin, ser serê min. Em wasa kêfxweş in em hatin me tu dîtî li vêrê te ev qise te bû me gotin. Em bê me ta bi Quranê Încîlê ez çi bêjime te yê we bû. Xwedê xêra te bin vêsê tu jî cihê te beheş bît rex ora hay vebî. Ji vir diherin do çayekê vexwin, hêzodekî bixwin, mudekî. Di her we bînîn mam, di her ên. Li ser çavên min. Ser û çav sax bîn ezîz.